Nobî me vol cîger e. Em wek hêzê ewlekariyên din lê Taqa Helebê zotin ewro êrîşek bi ser nixtê me yê emnî dihat. Zotin ev bû ne ewel car e, ev bû demek e. Zotin bi seyra ro dikin. Zotin mewzû di xwe çêkirine, sewatire di xwe çêkirine. Zotin em dixwazin îtîfaq navberî me û dewletê Sûriyê de em dixwazin wê îtîfaqê xerab bikin, xerab bikin. Zotin niha jî cew silametî ye. Tişt tune ye. Zotin demê pêş de jî me tedbîrê xwe girtî. Yanî heval tiştin çêbê, êrîşek çêbê zotin heval û xwarizîtê xwe kirî. Navê min Rûdî ye. Em ê hêza ewlekariya hundirîn e ê Helebê. Tedî her demekê êrîşek tê ser me, ser nixtid me. Em jî ji bo wê yekê em timî hazir in. Tedî îtîfaqane hene alaqê me û dewletê. Lê her demekê wê ew îxtîraq dikin wê îtîfaqna. Tedî derdorê me mewziya çêdikin. Taybet keşfê re dikin ser me. Her demekê êrîşek tê ser me. Lê em ji wê yekê re timî hazir in û em bersîfê wê jî didin û ji her tiştekî re jî em hazir in. Haliyen tiştî ana zêde tune ye. Em li ser korî xwe ne. Korî me berdewam e. Cew normal e û wekî win dibînin. Lê ji her tiştekî re jî em timî hazir in.